Efrînê dagîr bikin, binpê bikin, talan bikin, koçber bikin jî wê her bajarekî Kurdistanê bimîne, serê xwe naçemîne. Kurdan ji bo parastina Efrînê xwîna xwe dane. Hûn Mehmûd Xelîl dibînin, kurê Efrînê ye. Di nava Kurdan de weke Siyamend Efrîn tê naskirin. Fermandarê Asayîşa Kurdî ye. Piştî heşt salan îro cara yekemîn serdana bajarê xwe kir. Piştre çû gundê xwe. Dema ku Siyamend gihîşte Efrînê bi rê ve ji otomobîlê daket. Çû nava darên zeytûnê, serçok bû, ax maç kir. Piştre kulmek ji axa nava darên zeytûnê rakir, di nava kefên destên xwe de mista. Di rûyê wî de hem xweşî hem jî xemgînî hebû. Weke ku bêje, vaye em li ser erdê bav û kalên xwe ne. Dereng be jî em lê vegeriyan û Efrîn ne bêxwedî ye.